Û tesîra we ser Kurdistanê namîne. Ema ez gelekî ser naxivim dê axivnê deme Seydayî. Seydayî dê li ser vî babetê axivîtin û hing û gel Seydayê Silêman fermo Seydayê min. Bila bila. Ez ê bêjim te. Belê gelek. Spas bo gaziya we û li nav hewa de hazir bim. Hêvîdarim şevêyeka xweş gelê bikin. Wek ku Kak Kirmanc jî îşaret daye me babetek jê kir DAIŞ ji ber ku em ê nav de dijîn mewzûekê bi me ve girê daye. Wextê em bên DAIŞ me bibe nevê dê bên Îslam. Wextê em bên Îslam me bibe nevê dê bên îrhab. Her du pêk ve girêdayî ne. Bes min li vêrê tiştekê kirî nîva babetî de dê pîçek çîne aya Bes îslamekê îrhab hebûye an diyanetê berî îslamekê jî ev tişte nav de hebûye an ne. Hêvîdar im li gelêk şevbêriya xwe bibeyîn û gehîne hindek naverokê xweş bo vî babetî. Wextê min îşaret pê dê wextê em bêyîn DAIŞ madem rêkxiraweka îslamî ye dê çin behsî îslamekê keyn wextê îslamekê çêbî. Çêbûna îslamekê yanî îrhab, îrhaba çêbî. Paş dê çine babetê dî ka kê berî wa îrhab kiriye. Da babet gelek dirêj nebît. Hingî Mihemed li Mekehê, Mihemed piştî bîye pêxember û gotiye ez pêxember im û dê Quranê çêkem û dê Quranê hîn me xwarê ji esmana bû min têt. Hingî li Mekehê, Mihemed însanekî rehet bîye. Îrhab nebîye, te'dayî nebîye. Quran du babet e, du sûret in, sûret Mekî ye û Medenî ye. Hingî tu sûretên Mekehê bixînî, hemî kurt in, gef û gur in. Elem tera keyfe feale rabbuke qul huwallahu ehed. Hemî ew in ew ê gef û gur bes kes bisilman nebû kesê guhdariya Mihemedî nekir. Li Mekehê gelek xweş xweş dane xelkê hûriyê teyn û nizam çê teyn dîsa kes nebû bisilman gel Mihemedî. Dibûnê bes kêm neşiya wa eşîret û wa qebaîlê tî Mekeyê. Heke aqildarekî heke biraderekî cavênekî têgihand heke tu çiye Medînê Medînê hindek qebîlê li wê de hingê tu şê. Dê çiye xezwa? Dê xel ji bine bisilman û dê rîsala te temam bît û dê tu nacih bî. Li Mekehê dê tê çî? Mihemed rabûş Mekehê çû Medînê. Heke tu milaheza sûretê Quranê bike yê Mihemedî çêkirîn li Medînê hemî dirêj in şerîetê îslametiyê pirê tu wa sûretê dirêj de wekî Beqere û Enfal û Nîsa û nizam çê. Mihemedî dest bi xezwa kir û nacih bû. Yekî gote Mihemedî tu çawa çiye xezwê ser kevî? Tu xwe yekê faşil nabî. Gote entas înnema entasiru bi ru'bî. Ez bi ru'bê ser kevim. Biçîka kuja, jinka kuja, mala kuja. Hema dê xelk dest xwe binekin wê xisê. Ev e ev e serra serkeftina min. Îrhab û ru'b. Bijon dibêjin fedexelu fî dînîllahî efwaca. Şinê ku xelk çi bû kes neçiya bûye bisilman. Ewî xûş xûş dane xelkê. Were here sed serê xeştira bîne talan hindekê bide min yê dî bû te. Hinde dûne Muadî û ev gireş filan qebîlê hinde bû min yê dî bû te. Gelek çûn geheştine Mihemedî. Mihemed li vêrê îslametî bûş kir. Dê geheştê wêrê herin li mileta bigerin yê dina bisilman, yê dina fala, yê dina cî. Bînê murted di Quranê de ne ehlil kîtab min, xezw ken. Heke bisilman bû okey, bisilman bû, bisilman nebû jinkê to bi xwe bînin. Jinik jî bû hewa, hindek bû min, yekî bû hewa. Keya carî xwe meher dikey, beytfiroşî sebaya Quranê dibêjinê ya mayî xelk çû geheştê. Mihemed mir, de babet gelek dirêj nebî. Xulefa ajê xwe jek safî kir, şîa û sunna xwe jek safî kir. Hindek zanayê bisilmanan. Belê Xwedê ev şîle bi vî şerî û vê ru'bê û vê îrxamê naçîte serî. Xwe bi ser Quranê dada, memnû e kes tercûme ket, bo xê luxet. Kêm kêm bête çap kirin û tewzî bît, kes nebînîtin. Bes ew mirovê zana Quranê bibînin. Û rabûn çi kir? Gote xelkê Quran, ev xwe Quran hemî şer e, hemî îrhab e. Gote xelkê Quran mihebbet e. Quran luxetê pêkvejiyanê ye. Quranê hiqûqê jinkê tê de. Kes nizanê dixwînî, kesê Quranê jî nedîtiye. Borîna hizar saleka wisa meşiya. Îslametî bû çi? Bû emre, bû hec, bû zekat, bû rojî, bû nivêj û dînê mihebbetê ye û dî bû bû mesleheta xwe. Ewqaf derket, milkî bidane ewqafê û mala bûne xwedan meaş û kesê bank nedan bêyî meaş. Îslametî borîna hizar û çend saleka wisa çû. Heta dîmohîkê çila destpêkê pênceha hereket peyda bû li Misrê Ixwan el Muslimîn. Eva mirova texmîna xwe kir, îslametî nema, îslametiya heqîqî, şerîet nema, Quran nema, em dê bîra xelkê înî neve, îslametî çi ye? Û behsê dewleta îslamî kir û naveroka Quranê bo xelkê şerh kir, kufir ya hey, murtedê hey, însanê ne bisilman, eva nûke xelk bêjine me bes zikat û rojî û emre û hec hindek xelk mustefîd in. Ew ê herekê hêdî hêdî tetewur kir. Boko Haram çêbû, Qaîde çêbû, Hizbullah çêbû, Cundullah çêbûn, neh deh grûpên îslamî çêbûn. Ev ê îşkê vegirte gelek erd in. Peqîn çêbûn, sotin çêbû, îrhab çêbû, xelk bû bisilman, xelk têsê û wekî zemanê berê bûne bisilman. Heta vê îrhabê gehiştiye Ewropa, Qaîde peyda bû, gehişte Emrîkanî ehdatê Septemberê peyda bûn. Belê Xwedê were evo êkê terbiyetkirî bes bêt Allahu Ekber teyarekê bi nefer ber îmarekî bi der. Eve geleka xeter e. Ev dew vêca ez destnîşan kem ser xwe nakem hema kîj dewlet in. Ev dewletê ne îslam hizira xwe kir. Heke em rabîn herba alemiyeka siyê çêkin nabeyna îslamê û ne îslamê de ev şûle dê ev hevîre dê gelek avê vexwe. Ev şûle dîmohîk jî nahêtin. Îslam jî ya zêde bî. Em tu viya îslamekê çêkeyn heqîqeta îslametiyê diyar kin. Wê gavê dê îslam misilman jê re bin. Ji bilî qaîdê, ji bilî Boko Haram ev pir çêkirî ne. Bi hûta dibêjin her sala 1972 yê hindek dewleta behtê de nivîse kîj dewlet in bes bila ser min nebin hemal. Bi hûta tê dikirin îslametî çi? Ka ev ê tût kene ew e îslametî yê digehiştine wê qenaetê belê. Îslametî bidabit ew e ev e qaîde diket, Boko Haram diket, Ixwanil Muslimîn dibêjin. Heqîqeta îslametî ev e. Îslametî ewa bi hewta te gote serê dixwe, hukimranê dixwe. Îslametî jî du beş e, şîe û sunne. Sunne xeter in, şîe pîçek ehwantir in. Êk sedê ji sunne. Nimûneka înoy, bêjît heke sunne jinkekê bikujin sera zinoy an celde den sahekî, şîa beramberî wê sîxeya heye ku du sê saet in ku ew zelam dê çî şehwetê dixwe tena ket, bêyî bête kuştin. Li vî behdî ewa rik li kê girt sunna, sunne xeter in di îslametiyê de ne şîe. Borîna îslametiyê daîmen sunna zaltir in ser şîa, şîe kêmtir in. Evan welata çi kir? Em tiştekî bikeyn ededê şîa jî zêde keyn. Şîe jî bine beramberî sunna. Wextê ew lêk den ne hema di şeş heyva de salekê de sunne zî zî şîa tepesre kin û vebirînin. Ne. Bûş ken. Heke ne, heke ne, meqûl e ev dewlete hemî neşîne Îranê. Va Ewropiya Îran çêkir, weyne? Bes zanî Îraneka şîe ye. Îran de'mayê kir. Heke dewleteka diya îslamiya sunne çêbiba, îhtîmal e de'mayê gelek nekiriba. DAIŞ çêkir. DAIŞ çêkir. Kê ev dewlete, ev metare hebî bû asankarî çêkiriye û kê ev meşqe pê daye kirin û kê ev sîlehe daye, bi me'na wê DAIŞ Reîs eşîretekî çênekiriye. An çar mala, çar feqa, çar mala DAIŞ çênekiriye. DAIŞ hêzeka hera mezin e, hera meşq daye, hera bi re'smal e ku bişên fi'len îslametiya heqîqî nîşa alemekê bidin. DAIŞê beyne kîrê dirist kir, çêkir, hemî ka çend şirîkê tê kir, ew babetê me nîye. Beyne kîrê Sûriyê şer e, Iraqê jî Me meya me ku diya heye. Em dê beyne Sûriye û Iraqê. Me hemiya bî ket em nav ehdata de bûn. Wextê DAIŞ hatiye Sûriye kes nekuşt. Kes nasû. Hatin rîşne xwe heta cihê xwe çêkirî. Wextê hatine Iraqê ez li Dihûkê bûm ê şevê. 60 pîkepê hatine mîsal. 60 pîkepê DAIŞê çar firqê ceyşa Iraqê şer nekir. Sê firqa jî li Selahedîn şer nekir. Heta du sê îzbaheka de xwe li Enbar û Felûce day. Ziyade neçû. Neçûne êk gundê Şîa de. Neçûne êk bajarê Şîa de. Heta hidûdê xwe dane. Em bisilmanî qedrê xelkê girt. Îslametiyeke wekî ew îslametiya hinde sala çû ew li gel xelkê bû. Hiştoya ma yê 20 sala va ev ê DAIŞ çêkirî. Şûla pê îslametiya heqîqî diyar kin. Rabûn kî îna Ebû Bekir Bexdadî. Naveke Ebû Bekir Bexdadî. Ka nizan kurê kê ye? Ka nizan yê ji kê ye? Çê kir? Ebû Bekir Bexdadî. Hindek bi hota dibêjin mîn ebeweynî yehûdiyey. Şeş salî boye bi xwedan kiriye kiriye bisilman. Bû şûleka wisa. Elmuhîm ew rîwayet gelek in. Wextê Ebû Bekir Bexdadî hatiye Mîsal jê girt ku as paytexta Îslametiyê ye, îlana dewleta Îslamî kir fî Şam wel Iraq. Xîlafa Îslamî îlan kir. Ebû Bekir Bexdadî lazim tiştekî bike ku Îslametiya heqîqî diyar kir. Çima bike hûn bes nivêj û rojî û emre û hec bin? Ew rabû rîsala Mihemedî cêbecê kir. Bijo dê li vêrê qet kekê dene min. Min ewilî got. Em do gelek qumqumka bisilmanan a daday, aya berî îslametiyê jî îrhab hebîye an ne? Hevalan ya hebî bes dirist berovajîya îslametiyê. Em dê behsî mesîhiyetê keyn. Wextê mesîhiyet çêbî, Îsa ya çêbî. Îsa xwe kire pêxember wekî Mihemedî û kitêba xwe kire Bîbil, Încîl û Încîlek çêkir û Mihemed Îsa xwe însanekê paqij e, însanekê aştîxwaz e, însanekê rehet e. Încîl jî wextê çêkirî Încîleke rehet, pêkvejiyan, aştîxwazane. Rîsala wî jî xilas bû, Îsa mir, çû. Desthilata kenîsê, papa û patrîrka û qeşa berê xwe dayê. Ev şûle buwaya ji qesta ye. Heke xelkê bawerî bi Încîlê û Îsa îna, şûlê bo name şikê. Ew jî rabû xwe ser Încîlê dada. Memnû e tercüme bît, memnû e çap bît gelek bi kes nexînîtin heqîqeta Încîlê û dest avête Rîsale kenîsê peyda kir bo xelkê Încîl bêjîtin wextê tu gunehekê dikey here kenîsê tûbe bike, gufran. Piştî hingî gote xelkê di Încîlê de ya heye wextê tu têye kenîsê tûbe bikey lazim tu parekê jî gel xwe bînî. Încîlê dayîne ev tişte. Încîla dibêjît feqî neşêt xêra bike tişte nêzîkê Xwedê. Lazim feqî kenîse ava ke. Behsê va feqîr û jayê hingî kenîse jêt ava kirî. Û Încîl hûd bêt û hûd bêt hemî sehsêba feqîrî. Çêt xotin tebeqa hukimranê kenîsê. Sal hatin sal çûn wekî îslametiyê. Bes dirist berû jî îslametiyê ye. Salê 1510 ê heta 520 ê qeşekê Elman re dibît Martin Luther bêt ev tişte welî ne. Min Încîla heqîqî ya xîndî eva kenîset bête me, qeşe û patrîk bêne me ew direwe. Îsa însanekî aştîxwaz e, Încîl geleka paqij e. Rîs gelek teban gelek muharebayî hate kirin. Rabû rîsalek derê xist gotî baba ez dijî mesîhiyetê nînim û ez dijî Seyîdil Yesû'î jî nînim Îsayî. Ez dijî hukimraniya kenîsê me yê ber û bo jî diyaneta me nîşa me didem. Dîsa muharebayî hate kirin, heval bû çêbûn. Rabû fetwek da, rîsalek nivîsî ji 95 nuqta. Em dê behsê hindek wan nuqata keyn. Gote xelkê Încîlê de nîne, ev e Încîl. Ey Martin Lutherî, çiya tewbê li kenîsê. Tê de nîne tu para jî bo kenîsê bidey. Kenîsê sukuk el-Gufran çêkiribûn, bi heşt filûte xelkê feqîr, xelkê dikirî. Êkî du zebiyê teyîn, do zebiyekî de deqeşey, babo gote hinde mîtir bi heştî. Martin Luther û hevalê xwe rabûn cehnem kirî. Wextê cehnem kirî, gote xelkê di çi keyî diçime kenîsê bi xwe erdekî li biheştê kirin. Babo nekire. Me cehnemo kirî, gote bene kirî. Bes biheşto mo. Mihariba kenîsê wisa kir. Jinkê xwe nebirêkene kenîsê. Daçî di erdekî ihsakê ket, piçkê 10 salî heta 90 salî. Dê sîndxwîk mesîhiyetê di dêrê ve te'dewa seksî li te nehatiye kirin, netîce de dikeftin sada sad. Kire hela ser qeşa, kire hela ser kenîsê, heta bûyîna çend saleka fasl dîn ani siyase, nehêla kenîsê kire jûdaniyê, êdî kesê xwe nedanê gote patrîk ku hin gava kin, bûşî qeşa hisa xwe nade. Martin Luther rîsala xwe wisa bire serî wel qeşa kir heta ah ev rû jî qeşe newî karê qeşatiyê ser şar'ê bike. Cilkê kuyê di kenîsê ve. Hemku çû di kenîsê ve dê karê xwe kir û dê merasîmê di kuyê diyanetê bi rê ve be. Şerm kir şermê û ji tirsê neke li ser şar'ê xel binê û ev ew ê dis û ev ê tadewê li jin ku ket kenîsê ve. Welê kir wekî me medenî çûne di kenîsê ve. Martin Lutherî wisa rîsala xwe Ji îrhabê kire îslah. Ew Încîla paqij, ew Mesîhê paqij, kenîsê xwe bi sala dabû, xirabiye, evî çak kir. Em di zivirê babetê xwe, gelo lazim Ebû Bekir Bexdadî çi biket bo bo evê Daiş çêkirî? Ma ne xwinê îno yo tiştekî bike. Ew dihêt rîsaleta Muhemedî qebl bike. Ka Muhemedî çi kiriye? Tu viya ew jî we bike. Ev Qur'ana xelkê jê gotî mehebbet e û pêkve jiyan e û hec û umre ye ew dire ew e. Hindek şûlê diyê di Qur'anê de hene, hindek şûlê dî Mihemediyê dikîn tu viya em jî bikin. Me dît çavê xwe dest pê kir hindek xels û weyne cerîme ko kirî birsû. Jinkek bi celde de saxa xel bêne pêş. Êk bêt avahiyekî de hovête xalê. Sera şûleka ne di şerîetê îslamekî de şerîetê wa. Ev ru'be û ev îrhabe nîşa xelkê da. Li bîrî me tê 50 70 welata kiç û kur çûn gehiştine DAIŞ'ê. Weyne? Çûn gehiştine DAIŞ'ê henî. Hişta rîsala may Ebû Bekir çi bike dê rîsala Muhemmedî tatbîq bike. Lazim qewmekî bigerîtin ne ehlil kîtab bin. Wekî Muhemmedî. Ne fala bin, ne bisilman bin, ne cî bin. Ew ê DAIŞ çêkirî zanin qewmekî heye li kîrê. Êzidiyê teng. Êzidî ne ehlil kîtab in. Wana? Ne Quran heye û ne Bîbil heye û ne Tewrat heye. Dê hernê. Wekî Mihemedî hernê. Heke bisilman bûn okey. Rîsala me cêbecê bû temam. Bisilman bû. Heke ne bisilman bû bikujin. Jina wî ya te ye, kiça wî ya te ye, dîka wî ya te ye, xîşkê tu yê te ne. Heskey me hirke. Heskey bike carî. Heskey be seba ye. Ev çi bişe li sîkekê. Nimûna min ser vî tiştî gundê Kûçû ye. Gundê Kûçûyê çet erşîfî de, çet tarîxê de Êzidiya dizanin, Umam el Mutehîde dizanin, Tirka, hemî alemê dizanin. Gundê Kûçû bi saetekê dua îbade nekiriye. Muhasire kiribûn. Şahidê tey 16 heta 20 pîkepeka gund tawax kiribû. Du ew pîkep çim du hindekê dî hên tawax. Her û çar kuştin, 10 kuştin, 15 kuştin evê nebina bisilman. Êk tona ku çûne çû heta ew jînûsayê dê peyda kirî. Îna îbade kirin. Jinkê ku jî bêne Sûriyê, bêne Mîsir û Teleh filfirotin. Erê gelo pisyan vê ye çikiçkê fela can tê nebînan yê bisilman li Şengalê ku ben firoşin bûçî dibe yê Êzidiya ben ji ber ku Quranê de murted bin ne ehlê kitab in. Ew jî kir. Alemek bû çêkir û distûrek dana û şerîetê xwe kir. Iraqê du merem hebîne ew ê DAIŞ bi rê kirî. Êk em hemî şahidî neçûne şîa. Êkê şîa ser jê nekirî. Êkê şîa jî destê xwe bêj lê ew spayek hev camîa û nizan çi ew jî ew jî xeletiyek bû her ew ê DAIŞ çi kirî muhasibe wê kirî hinge bû çi we kiriye. Tarîxa wê dê cayekê keşf bî. Ev do bunya tehtî wextê me ewilî gotî bi hûtatê diba dibêjin yê ne bisilmanan sunne xeter li ser şîa pitir. Ev bunya tehtî ya sunna nehêla li Iraqê. Do şîa jî piçek zêde bibin. Wextê bunya tehtî ya sunna nehêlayî mela me ku dijî hoya heyî. Bunya tehtî ya behsiya jî nehêla. Ev her du melemê xweş yek safî kirin. Sunne pîç kirin. Bajarê diba çi nehêlan. Çi carê jina rabine ser xwe be. Eger rabine ser xwe jî hefte heşte salek pê dibên heta bi şêne şîa careka dî. Hukimranî jî hêla lepê şîa de. Rîsale temam bû. Çawa ewilî we dexelû fî dînîllahî efwaca xelk geheşte DAIŞ'ê jî nûka em kuyê dibînîn bil'eks xelkê jê vedibîn. Dê tehalifekê çêkeyin ya sînaryoyekî şeş dewleta dê çi ken dê li DAIŞ'ê de ew DAIŞ ew ew çêkeyî taban. Hel minel me'qûl 65 63 welat neşêne esabeka irhabî me'qûl nîne. Ne ew bû çî lê den. Wextê lê den ew ê DAIŞ çêkirî bû wî nexeme heftê teleh filî bîne kuştin an sat Mislawî an çar pênc Kurdek behnê an xelkê Sûriyê an xelkê Iraqê xelkê Felûca Ramon bi wan nexeme ew bi wî ne DAIŞ'ê. DAIŞ grûpeke muessis in. Ew şûlo ku vêca me filan emîr kuşt wezîrê sihê me kuşt ew wenî ne hemî Mislawî ne teleh filî ne ew ne wê geheştînê bû merema jinka û kiçika. Wekî kiçika Swêdî rîsale bû deyka xwe nivîsî Gotê ez ya tûj bîm gel DAIŞ'ê, eva tiştekî hey dibînê nîkah cîhad. Şevê 16 17 zelam têne dev min, ala esas şerî da. Carekê li min bike. Eva înternetê de hebû rîsala wê kiçikê. Hêdî hêdî xelkê ji îslametiyê ji DAIŞ'ê vedî. Gur zanînan bîr û barê min. Ew ê DAIŞ çêkirî. Ebû Bekir Martin Luther e. Dê rojekê, ji nizal emrî me ane. Dê rojekê ku melayê me jî şen kin ser şari'î karê xwe bikin, karê melatiyê cubey û fês û şeqe serî. Dê hêlî te cam'ê ve, dê tu êrê ve karê xwe kir, nivêja xwe ya cemaî kir û dê derkevîtin. Çawa birbire çûne tê de, wesa dê birbire jê derkevin. Eve wa kire bedîlê çi? Bedel şerekê şîr û tîr û nizanim çi? Na. Em dê îslametekê çêkein ku ew xwe têra xwe hene û serê wa ye rehet. Eve dê şên elemê îne xwarê. Dê şên elemê la îlahe îllallah pîç qen. Û dê şên jî axê nehêne lepê DAIŞ'ê de. Niho. Bes merema wa ewa şûlê xwe kir. Erê kî dê va xelewêt nivistî evê di nav me de kî dê wa birînîtir. Ev mêşkêt wa şîştî kî dê wa birînîtir. Îlac çareseriya bi sima ye bes ewa nevêt. Ewa divêt îslamekê jî cam'ek bisilmana jî wekî kenîsê rolê bikin. Çend kenîse li Berlînê ne kî tişte ji we wîne îla min yekî tê vebişon an soje nivêjekê tê vebikin ya heke wekî dî çi rewaç zenî ye. Merema ew e camî'ê jî cam'ê jî welê bikin mala jî wisa bê suî bikin. Çi çareseriya heye? Her gava ku tu hez kî li gundekî, li bajarekî xirabî peyda nebî, dê seytarê li ser betalê key. Feqîriyê dê çareser key, refahiyetê peyda key. Kes namîn te betal ser şari'ekî, dê biçine rex bexane ken weye. Dê here xwe bikuje, dê were xwe peqîne. Ew şên wê bikin, bes wê nakin ji ber ku şûla pê. Her gava ku wa hez kir fi'len bin birr ken îrhabê, aha dê weke. Eve Iraq erê. Betalê nehêle, meaşa zêde ke, refahiyetê bo xelkê çêke, şûlî peyda ke, êdî kes nagoye xete ne kesê xwe peqînî, ne çî bîte çete mesela. Min ev babete wisa pêk ve girê dabû. Nebîne 20 deqe kirmanc. Tu çê hêşta biçî heke de bê. Û tu çê rawestî. Ez hez dikim li vêrê dîmahî bînin çikî babetekî dûr û dirêjayî seba xwe min xilas nabîtin. Dê mecalî deme hewa em şev vê yeka can bikeyn bes min mulahazeka hey dîkomênt û reqema ji min nexwazin. Eve sohbeteka şev vê ye me kirî bo çûn û hebûna min nav xwe de eve ye. Û sipasça guhdariya hewa dikim û ser çavan. Helbet zor zor spas bo mamosta Silêman Amêdî kesekê rû wekî roşinbîrekê Amêdî wekî kesekê diyar.